Ez nweşa helmet çin, derdon mikerd sêpircin, kom perseya daritê çin, esê dêspiya min merecin. Warê me bêr, ax serê par, pêr dûra ez bîr neçar, pî birayê ti mir bîne yar, ez tersina ti bêr didşar. Ez hûn şonir hesreta, xem û xeyal me tim ti esta, me û ti ra behsken şar û avesta, zer û welat mir ti paytexta. Dest û lîng me hey recîfîn, dêj zerê me hûnca har bên, gongêr wazen me ra gond û gwên, ti dariya dihin bî ez tivîn.